Bînerê têja û xweştivî silavê Xwedê li hewa bin, xweşhalîm dîdara hewa şad bûyîn. Tewerê me yê vê bernameyê dê li ser babetê koça gencan bît. Mêvandariya Zûrberês Mamosta Kawa Ebdulezîz, Mamostayê Zankoyê û Kak Senan Çalakvan. Destpêkê eger ji te dest bikim mamosta, ev bijîn koçkirina gencan tanoke halet e yan jî bûye diyar de? Belê, bi navê Xwedê mezin û dilovan spas bo te û birayê Kak Senanî û bînerê kanalê Peyam. Helbet wextê ku arêşeyeka civakî berdewam bîtin û dirêj bîtin û stîr bîtin dê bîte diyar de. Ev evrike koçkir babetê koçkirina genca ji arêşeyê derketiye ya beriv diyardebûnê çîtin û bi rastî jî diyardeyeka metirsîya li ser niha û paşeroja Herêma Kurdistanê. Li ser civakê, li ser hikûmetê, li ser xêzanê, li ser astê takî jî. Çimkî ew gencê ji Herêma Kurdistanê derdikevîtin berî hemî kesa metirsî dikevte ser wî û dikevte ser xêzana wî, dikevte ser bajêrê wî, dikevte ser welatê wî jî. Bi şêweyekî giştî li Kurdistanê çimkî haletê tak take nîne yan jî ji navçeyekê bi tenê nîne yan ji bajêrekê bi tenê nîne. Madem ji hemî Kurdistanê ye û ji hemî wa tex û çînê di navbera du kivana de ji yê gencatiyê de ye çi fermanber bît, çi li kertê taybet bît, Çi derçûyê zankoyê bît, peymangehê bît yan jî kesekê nexwendevan bît şepol berf ji dervê welatî diçin, wate hêdî hêdî em ê berf diyardebûna vê babetî dişîn. Mamosta yanî bijîn kengî dest pê kiriye yanî ev ev diyardehe piştî şerê DAIŞ'ê dest pê kiriye yan ev sala de dest pê kiriye piştî serhildana korona yan yanî bijîn kengî ku bijîn wek bûye wekû bijîn pêleka mezin dest pê kiriye. Belê qonaxên koçkirina genca li Herêma Kurdistanê destpêka salên nota dest pê diketin. Wekî jî û mêjû li salên nota Herêma Kurdistanê bin du givaştin û fişarên aborî de bû. Êkî ji wa dorpêça dorpêça Iraqa Federal bû ser Herêma Kurdistanê, dorpêça duya bû dorpêça civakê nîvdewletî Neteweyên Êgirtî li ser Iraqê hemiyê hikmê hindê herêm jî pişkekî ji wê Iraqê bû. Xelkekê mezin taybet koça ya genca koç kir bo ji dervey welatî bi welatên Ewropî di navbera salên 92 heta 95ê. Li 96ê piştî biryara 96 xwarin beramber gazê Rêkeftin hatiye kirin piçek barûdoxê aborî xelkekî baş bûy, ew şepole hêdî hêdî rawestiya yan jî lawaz bû. Bes bi rengekî halet hebûn çûne ji derve heta sala 2003. 2003 piştî nemana rejîma ya diktatorê Be'siya Sedam Hisênî ew teqrîben li 2003 umêdek bo xelkî çêbû xelkek bi zivirî teve. Lê paşî Iraqa federal piştî 2003 gelek baştir nebû ya Ser wextê wî diktatorê xwînmêj Sedam Hisênî, ji ber hindê jî ji qonaxê 2005 û şeşê de careka dî şepol dest pê kire ve. Lê ji yê xweşguzeraniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet salên 2011 û 12 û 13 de ku derfet û delîvên karî hebûn, pareyekê mişe hebû, projeyên stratejî, projeyên xizmetguzarî hebûn, êdî şepola berova jî dest pê kir. Gencê me ji Ewropa û xêzanê me vegeriyan Herêma Kurdistanê, çunkî rewşê rewşa we aborî li vêrê baştir bû û xelkê Ewropa renge di gelek biyava de derfet û delîvên karî bo neman. Piştî sala 2004 û hatina şerê DAIŞ li ser sinorên Herêma Kurdistanê û tûjbûna Herêma Kurdistanê bo qeyranên darayî û aborî, qutkirina behra herêmê ji budce û şayistên darayên hikûmeta Iraqa Federal, derfet û delîvên karî neman, careka dî ev prose hêdî hêdî dest pê kireve. Li 2017 şepoleka dest pê kireve. Li gel peydabûna vê peteya cîhanî ya vedibêjinê korona, karîgeriyên wê li ser tex û çînên civakî yên ku kar jî kir derket, ji ber hindê jî komeka mezin ji wî xelkê ku di karî jî de ji ber ji destdana derfetên karî bi taybet xudanên xwaringeha û kafeya û cihên geştûguzarî û parka Heta rêjeka mezin ya fermanbera jî ku moçê we hate gîrokirin yan hate birîn, êdî li vê qonaxê jî ku wate 2020 ê jî de şepoleka dî dest pê kir bo ji dervê welatî. Belê zor spas mamosta. Kak Senan Ehmed eger şindê dest pê bikem boçî çalakvanê berze yanî boçî ev nasnavê he? Bele mamosta. Pêşekî bi xêr hatina mamosta Kawayî dikên û rêz û silav bo bîner û guhdarê peyam. Boçî çalakvanê diberze çunku mamosta em zanîn me çi karê wisa nekirine ku em meselen berniyaz bîn û berçav bîn û ez xwe wek çalakvanek nabînim serahet lê em bînîn meselen ew çalakvanê diyar û berçav jî kanûkel kîve ne bes niha de ne ne tenê gelek tiştê dî mesele gencê me bi xwe jê berze mamosta û gelek tiştê diyê giring li vê herêmê diberze ne gelek tiştê dî li vê herêmê diberze ne yanî eger em bejmêrî nayêne hejmartin. Bo bo nimûne mesela ez ê çendeka bêjim li vê li vê li vê herêmê gencê me yê berze ye. Bi mav ve bi ayînde ve genc li vêrê berze ye. Xizmet û xebata gelek dilsoza li vê vê herêmê ya berze ye. Yanî renc û têkoşana pêşmerge û bazên çiya ya berze ye. Meselen mo moçê fermanbera û paşkeftê wan a ta radeyekî yanî tu tu nizanî dê kengî heye. Ev e jî ya narûne û ya berze ye. Gendel û diz roj bo rojê yanî nahêne hejmartinê. Bes roja roja dadgehkirina wa, roja sizadana wa kengî ye em nizanîn. Ew jî ya berze ye. Serwet û samanê vî welatî, vê herêmê kî ve çîl, kî ve ye? Narûn û naşefaf û berze ye. Eger tu berzebûna pejmêrî nahêne hejmartinê. Azadî li kî ve ye? Azadî, azadiya li pişt şifşê zîndanê. Yasa zirteke her roya li ber dergê hejarekê. Yanî tu behsê dadperweriyê bike, dadperwerî ji mêj e ya mirî ya berze ye. Tu behsê, tu behsê eger em bên û behsê ayîndeyê, ayîndeyê miletê Kurd, yanî beriv kî ve ye? Çarenivîsê miletê Kurdî kî ve çît? No rûn e, ne dîr ne nêzîk ew jê berze ye. Eger em berzebûna pejmêrîn nahêne hejmartin ji ber va hemî berzebûna em wek miletê Kurd sehke nexşeya cîhanê em bêdewlet în û em berze bûne. Ji ber vê yekê berzebûn nahêne hejmartinê mamosta û genç boçî genç eger em bên ser genca biavên meselen boçî genç yê berze ye. Yanî tu tu li vê herêmê bî û tu xudanê vê herêmê bî û bavê te û bapîrê te renc û têkoşan û qurbanî te bo vê herêmê dabî û tu yê bêbiha bî. Tu yê bêbiha bî, tu yê bêrêz bî, te kar nebît. Yanî hingî tu mecbûrî xwe berzeke çi bike tu vî welatî bi cih bêlî. Her çende me pê nexweş e welatê me, gencên me biçin çunku em gencî wek samanekî netewî dibînîn. Gundneka mezin a hey bibûre Seyda, gundneka mezin a hey dibêjin em Kurd bêjîn her berek cihê xwe yê bi qedir e. Lê ev gundne vî serdemî, vî kawdanî gelek ber û va jî bo gencê me dihêtin. Çunku gencê me rastî rastî ne li cihê xwe, ne yê sengîn e û ne yê bi qedir e. Ev gundne bo kê tête gotin? Mezinê kê bêjin? Bila mezinê Swîsra bêjin, mezinê Almanya bêjin, yê Îmaratê bêjin, yê Swêdê bêjin. Li defa berêwayê sengîn e, berêwayê bi qedir û qîmet e li cihê xwe. Ji ber vê çendê jî ye yanî ku çunku li wêrê bihayê mirovî heye, bihayê gencê heye, tu sehkê gencê me çawa Çawa xwe dete rêket matirsî, çawa beriv ji derve çêtin mamosta û gele hukarê dî tu neşî pejmêrî. Bele. Yanî bijîn ev e nabîte eger ku yanî genç rêka xwe berzeket yan çi rê nîşander nebin ku gencî berev bijîn berev paşerojeka geş biben. Yanî ev e eger e ku xelk bijîn bi taybetî genç çine ji derveyê welatê. Bêguman, bêguman. Yanî tu egera pejbêrî wekî mamosta kerem kirî. Eger, eger nahêne hejbartinê yanî. Yanî wekî tu bêjî babê hemî egera, dayika hemî egera ne dadperwerî ye. Eger dadperwerî hebaya di sistemê rêvebirinê de, yanî biha daba gencî damezrandinê bigire, li karî bigire, li karûbarê siyasî bigire, yanî yanî hemî navenda eger gencî xwe tê de dîtbaya, delîve dabayê, qîmet dabayê, biha dabayê, Bêguman kesê nevêtin welatê xwe cih pêlîtin û bi xwe berzeketin li ber çavê kes û karê xwe, li ber çavê xweştiviyêt xwe, ber çavê mirovêt xwe here nêzîk. Yanî ev e tu hokara pejmêrî bar bike nahêne hejmartinê. Hokarê koça genca. Yanî em nebêjinê genç hema bo keyfa xwe çin, berovo jî. Min gelek gencê dîtî, min ê gel axiftî ka çawa çûne, bo çî çin, ji ber çi çin. Egerê te egerê te gelek mentiqî ne cihê xwe de ne. Gencekê texerruc bûyî nehête damezrandin, gencekê xwedan mîhne bît, xwedan hizrek bîtin, hizrawî biçin neçîtin, xwedan mewhîbe bît, mewhîbayî sîngê wî de bimrît, pîr bibîtin û biçîtin. Yanî ev gence mecbûr e vêrê biçît û bi cih bêlît xwe berzeketin. Têdiyê mamosta? Belê. Belê. Mamosta ka bijîn dîtina hewa yanî hokarên çûna genca bo derveyê welatê çi ne? Yanî pitir ya wan aborî ne yan ji hindek egerên dî hene? Belê, bi şêweyekî giştî komeka fakterayê heye ku bibine sedem genc koç bike ji Herêma Kurdistanê berif welatên biyanî biçît û bi taybet Ewropa. Belê serpişka wa babeta hemî aborî ne. Yanî egerê çûna gencî aborî ye û dîsanekê çareseriya gencî jî her bi rêya babetên aborî ye. Genç wextê di navbera du kivana de tu ji yê wî. Nav civakî bîniye derê, berî qonaxa gencatiyê zarû ye yan sinêle ye. Ev ew merhele ye yan ew qonax e eva xêzan têçûyekî lê serf diket, mesrefekî lê serf diketin yan jî hikûmet mesrefê lê serf diketin heta qonaxê di xwendinê bi rêve bet û heta zankoyê û peymangehê û derçîtin. Qonaxa piştî jiyê gencatiyê jî dan emriye, pîrejiniye yan pîremêriye. Ew jî têçûye kulfe ye. Pitiriya dan emra ew in evê di wasiyayê di nesax, ber derd û êş, Mihtacî dermana, didana, çava û heta dimayê an jî heger çi nebîtin xanenişîne neşên karekî bikin yê twas dikin çikî qonaxê dî de gelek xizmeta kirî. Ma twêrê di navbera jiyê yê stratejî ev ê dibêjinê birbira piştiya komelgayê ya civakî emûd fiqerî kîşke genc di vê qonaxê jî de genc Herêma Kurdistanê pêrî di ber welatên yên biyanî biçîtin erê kî dê xwe li vî welatî kete xudan û dê kî vî welatî ava ket û dê kî berhemî zêde ket û dê kî çandinê ket û dê kî Kargeha bi rêve bedin û dê kî bînaya te dan te serêk. Cihê daxê ye gencê me biçîte ji dervey welatî û xelkekê dî xwarû naverasta Iraqê yan Rojavayê Kurdistanê yan heta hindekê dî bên xwe li cihê wa bisapînin û xizmetê bi xwe bikin û îdara welatê me bikin. Ev e ew babete ev ê ku bi vekolîn, bi xwendin, saziyên peywendîdar yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, zanko, peymangeh, civakê sivîl, mîdya, çalakvan hemî xwe lê bikene xwedan da li rêge çareya bigerîn bo yekê ku vê diyardê yan çare keyn yan her çi nebîtin vê şepolê birawestînin çinkî metirsiyêt wê li ser paşerojê dê diyar bin ne li ser evro Herêma Kurdistanê bi tenê belkî ew gencê çîtin komeka arêşa dê li pişt xwe hêlîtin ew gencê çîtin ke kur pitirê çît kiç mane li vêrê ev kiçe dê çi lên ew gencê çîtin ji nav xêzanê derket renge heta hedekî dê bêjtin ez murtah bûm 99 sedê jî murtah nîne Çimkî ka dê bi rê ve çi bi serî hêtin. Ew gencê çîtin belaş naçît bê beramber. Yê deftereka dolarî yan du deftera, di deqe çax jî heta çi tewirê ew deyne mal ser xêzanê heker hat û neşêr biketin. Wate ji koçkirinê jî komeka ya arêşa çêdibîtin. Ji ber hindê jî viya bîtin hemî layenê yê çolejê biyavên cuda cuda de xwe li babetê bikene xudan. Her ji mamosteyê qutabxanê bigire, her ji Mamostayê ayînî û mizgeftê bigire, her ji zankoyê bigire, her ji hikûmetê bigire, her ji her layenekî bîtin. Ev diyarda metirsîdar heger nehête çarekirin, ez li wê bawerê me dê karîgerî li ser sekterên diyê jiyanê jî hebin. Çimkî wextê genc çîtin, welatê xwe têlîtin û revîtin ji vî welatî. Koçkirin nîne di navbera dikivana de bi dilê xwe dê çîtin yan jî dibêjin ev e koça milyonî ye, ev e hemî pêk ve milet revîn ji ber Dirindeyekî dijminekî. Ev e diyarde revîne ji cihekî, revîne ji waqiekî, ji ketwarekî ku digel jiyana wî nahête guncandin. Lawa jî ez her tekîdê li wê nuqtê kem, pitiriya wan faktera wan eger ev ê genc ji ber direvîtin, babetên aborî ne û çareseriya wî babetî jî her aborî ye. Kak Senan bijîn am çi amar ber destê hewe hene yan jî niha de yanî bijîn Pêlên mezin yê di genca diçine ji derveyî welatî yan ne. Yanî dîtina hewa bi tenê genc qesta derveyî welatî dikin yan jî em tişên bêjinê koça hevwelatî ya şîna bijîn koça genca. Bawer bike tu tu genc bi tenê naçî seyda. Yanî wekî ez zanim ez pitir ji deh xêzana diniyasim vê gavê. Xwe berhev kiriye, hinda xaniyê xwe firotîne, hinda zêrê xwe firotîne. Ev deh xêzane ege em em bêjin bo nimûne deh xêzanan her xêzanekê du zarok hebin. Kewate 20 zarokê di vî welatî jî koç dikin. Û meselen eve eve daybabên wan e wekî Seyda gotî daybabê wan yanî tu tu ne ne tenê bêjê genc ew meselen em di nimûnekî wergirîn. Nimûnekî ew gencê vê gavê meselen evroke koç kir. Seyda îşaret pindê da mesela pêkînana xêzanê. Evroke gencekî koç kir jiyê wî 20 sal e. Bo nimûne. Kiçkek hevtemen meselen mal dihokê jiyê wî 20 sal e jiyê wê kiçike. Ew genç wêrê deh sal e ma jiyê wê bûye sîh sal. Wextê vedigerît yan dê kiçkeka 20 salî nît yan jî ege ma wêrê meselen kiçkeka biyanî ne eve çi lê hat eve qeyreyî ev ev arîşe jî peyda bû. Vê gavê diyarda diyarda xêzana ya dest pê kirî ya genca derket. Vê gavê gelek gelek xêzana ez niyasim yê xwe berhev kirî rêkekê digerin bes xwe bigihîne ji dervê welatî. Ev e karesatê yanî ne ji genca ya meztir lê têtin mamosta. Ji bilî ku meselen xwedanê bawernamê, xwedanê mêhnê, mirovê werzişkar, mirovê hunerî, mirovê rewşenbîr hemî çin yanî ev e hemî xisaretiye em ji vî welatî den yanî ev e xisaretiyeke ji dest me çi sanahî kes nîne meselen bêjîtin ka werin neçin ka werin em da we aş vekin ka werin ev bila ev samane ev giringiye ev Sûde ji dest me neçîtin yanî ev e karesata mamoste yanî û ya berdewam e jî mixabin mixabin şû cihê şûle jê cihên berpirs bêdeng in yanî li ser vê koçê ev e tiştekî gelekî metirsîdar e metirsîdar e. Û metirsiya wê jî wekî Seyda Kerem kirî dê diyar ketin yanî ayînde de dê ev metirsiye kevîte berçavêt me hemiya dê zanîn ka ev xisaretiye çend e. Bele. Yanî ev çûna çûna ji derveyî welatî bo xêzanê bît yan bo gencî bît yan bo her takekî bît. Yanî ev e revîne ji waqi'î jîwarî ji ber fişarên derûnî û yên qeyrana û heta dumayekî yan jî dahatê wan xêzana, dahatê wan kesa kêm e têra birêvebirina jiyanê naket. Yanî kîşk ji van egerê sereke ye ku yanî bijîn xêzan jî diçin. Tu zanî mamosta yanî hemî jiyan ya girêdayî aborî ye û gelek hokarê dijî ye tê meselen paşeroj ya giring e. Meselen xêzana hey yanî fermanber e meselen xêzana hey fermanber e ew ew parê têtin an ew nîfratubê têtin têra wî naket têra pêdawîstiyê jiyana wî naket xêzana û ew hizir diket meselen sibehî kurê min zanko xilas kir dê ayîndê wî kî vebîtin mamosta û tu tu hokara bêjî mamostayê mamosta Emced tu hokara bêjî hokar gelek in bes hokarê serekî ku meselen xêzan çi pêk têtin xêzan Ji bilî ku meselen jin û mêr û zarok û filana abûrekê, malekê vî tiştî pêk têt. Eger meselen xêzaneka bê bê mal bît li vêrê kirêdar bît salekê, du sala, sê sala kirêdar bît yan jî dahatê wê têra neket hemî gava deyndarê marketê û deyndarê henê bîtin ev hemî hokar in. Tu hokara bêjî yanî hokarê serekî ku tu bêjî hokarî me got dayika hemî hokara ku xelk koç ketin ne dadperwerî ye aborî ne. Hûkar gelekê dijiyê tê mamosta. Bele, dest xweş. Mamosta Koe wekû bijîn gelek cara behs li egerên çûna genca tê nekirin. Ev e gelek ya berbalava û gelek cara bijîn li ragihandinê û di nav komalgehê de bi giştî têne gelek civata tête behskirin. Lê ya giring ew e kanê çareserî dê çi bin. We wekû bijîn rêkxirawên yan desteka 3P eva li Duhokê we ya ji min ve Çalakiyek hebû we rûniştinek hebû we li ser çendîn rehenda behsê diyar da koça gencan kir. Hîn geştine çi derencam yanî we çi çareserî danan we çi bêjîn rastparde bo hikûmetê hebûn? Belê, bi şêweyekî giştî ew panelê hatiye rêkxistin ji layê me ve me çar tewer behs kirin. Babetên aborî bûn ku ez pî panelî pê re bibûm, babetên siyasî bûn kanê karîgeriya nerêniya barodoxê siyasî li Herêma Kurdistanê Çend bûye fakterekî pês ku genc ji vî waqi'ê nebaş yê di navbera part û lanê desthilatê de yan opozîsyon û desthilatê de birevîtin. Babetên civakî û saykolojî û komelgayî bûn ka çend genc li vêrê hene virûkê hez ken kar bikin bes civak rê nade tê wî şolî bike diçite ji dervê welatiyê îhtîmale dê şêt wî karî ketin û bê êk lome biketin ew babete hatine behskirin û givaştinê di komelgayê û eşîretgeriyê û rengê gelek babetên dî. Me babetê mîdyayê hebû ku bi rastî mîdya rolekê yê nerêniyê dîtî di vê qonaxê çûyî de ku yê bûye fakterekê pês Ewropa yan ji derve ya li ber gencî şirîn kirî, dîmenê ciwan, babetên xweş karîgeriya li ser saykolojiya wî kirî û li vêrê jî gelek herêm yan jî barodoxê herêmê yan jî yê bazarî yan jî yê yê paşeroj û ayendê wa yê li ber reş kirî û hindek ji xwe ji ber wî egerê jî direvin. Yanî şêtin sê 4000 sî 40000 dolara sarf biketin biçi tewrê eger îhtîmala bişêt projeyekî li wêrê li herêmê bi xwe pê veketin deh cihêla jî digel xwe bidete kar bes hindî mêşkê wî hatiye azirandin êdî hema çend biçît bila biçime êrê her çi nebît dê derûnê mirtah bîtin û mafê genciye jî biçîtin ji ber her egerêke hebîtin ev ew panel bûn me komeka rastparda û pêşniyara ji biraderên amadebûyî xirve kir. Raporteka têr û tesel hate bilindkirin bo Parlemanê Kurdistanê û dîsanekê bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wê yekê ku me pêşniyara wê çendê kir konferansekê zanistiyê mezin yê du rojî sê rojî bihête kirin li ser astên lanên cuda cuda li desthelata cêbecêkar û deshelata ya teşrî'î wate parlemanî û civakê sivîl û mîdyayê û bispor û şareza û zankoyê ku ev konferanse rehendên yên serekî yên vê diyarda metirsîdar li ser civakî diyar ken û dîsanekê wan egera û hokara diyar ken û rêyên çareseriyê diyar ken bo yekê ku êdî ev gence xwe di nav herêmê de wekî Kak Sananî gotî nebînî kê berze pêgehek hebîtin were tu gencî tu derçûyê filan erdî ev e cihê te ye were tu gencî tu şêvî karî bike ev e erkê te ye ev e mafê te ye her kes ji me pişikdar bîtin avakirina welatê xwe de her kesek pişêtin li pêgehê xwe li cihê xwe xizmeta xwe biketin wekî tak wekî xêzan wekî mal wekî komalge wekî gerek û heta dimahiyê lê heker genc Pê rengî bîtin ev ê heta nûke hey, viya bîtin ne em ne hikmet gile û gazindê li gencî nekeyn pişte ji derve, heger em lê bikeyn vêt ewilî em bo bihaneyê nehêlîn. Her demê em şoyn bihaneyeka. Wekî ya biçîk jî bîtin, milîmek jî bîtin, bo gencî nehêlîn, li wî haletî an jî li wî delîvê me mafê heye rexnê li gencî bikê ne ji te ji derve. Ema bi vî rengî ku genc bi rastî tûşî komeka kêşe û gîr û giriftên heme cûr bûy, mafekê heye genc êdî ji vî waqeî bizivirîtin û bi rastî jî ev e cihê daxê ye û gelek gelek bo me hemiya ne baş e û gelek nexweş e. Lewa jî ev e êş û azareke diviya bîtin em hemî pêk ve kar li ser bikeyn da bişên carek xwedî gencî razî keyn. Hezkirina wî, hejikirina wî bi welatê wî bizivirîne ve û bi vê axê ve girê deyne. Bele. Mamosta bijîn hîn şan vî babetê azirînin yanî bijîn hikûmetê û civakê hişyar kin ji vê diyarda metirsî metirsîdar. Yanî hîn şan vî babetê bijîn livînekê bêxine ku ku xelk bizanê dikanê eve bûye diyarde û xelk mişer çi dibe. Belê helbet yanî bi hizûra we hemiya kanalê ragihandinê û medyayê û çalakvana û kesên pispor û şareza Hestkirin bi metirsiyekê bû, diyardeyek hate azirandin, babetekê yê germê rojevê bû hate behskirin û serbarkên wê yên paşerojê hatine diyarkirin. Yanî wextê komekê yan babetek arêşeyek navbera du kesa de bît renge nihênî ye bes wextê berbelav bîtin di holekê ve û li medyayê û sosyal medyayê wate êdî ev e desthilat ne ew e ku îlla em çîn rast bikeyne Di guhê wezîrê plandananê de an guhê wezîrê kar û karûbarên komelatî de an serokê hikûmetê de an seroka parlemanî de were tiştekî wisa heyî bike. Ev e me li ser milê xwe wekî ev gurope yan wekî ev çalakvane yan wekî ev rêkxirawe encam da hîn li dîv dengê me werin hest pê bikin. Me nûnerê tên me nûnerên parlemanî tên heke parlemantarê durist bin herêkê ji wayê di komeka wan lijana de ew lijne dîvçûna babetî bikin. Me lijna Ya gencaya heye, lijna lawayê heye, lijna rewşenbîrî û lijna aborî û lijnê cuda cudayê heye. Hîn xwe lê bikene xudan. Me civata parêzgeha heye ku bi rastî erkê wê herêk li ser astê hikûmetên xwe cihî li devera xwe xwe lê bikete xudan. Heta li ser astê qeza û nahya jî yanî navçeyeka wekî bo nimûne Şêladizê şepoleka mezin a çî li ser astê Şêladizê rî nexarê ka ev babete çima tirsiye li ser astê qeza Zaxo rî nexarê. Ser astê parêzgeha Dihokê şnîka li ser astê Kurdistanê em yê çinkî babet evroke neyê girêda bi tenê bi deverekê ve yan jî bi demekê destnîşankirî ve yan jî bi texeka destnîşankirî ve. Belê mamosta dest xweş. Kak Senan bijîn kadirekê parteka desthilatdar bijîtin ew gencê diçine ji derveyê welatê yanî genc in bi kêr mala xwe nayên yan jî betal in yan jî Yanî ta dû muhekê yanî bi vî rengî bi wesfa wan diketin. Yanî tu dibînî yanî ew gencê diçite ji derveyî welatî hemû genc in ku ew ê di bêkar in, hemû ew in ew ê bijîn bi kêr mala xwe ne yan bi kêr welatê xwe ne yên. Yan jî hemû text nav de hene meselen ev heta bît xwedankar jî bît û biçite ji derveyî welatî. Belê mamosta yanî dizanî tiştekî li vêrê heyî dahênaneka kirî berpirsê û karbidesta. Şîna çareseriyê bigerin hemî gava behanê dane ciha çareseriyê. Yani ev ev karesat e. Wextê ez bime berpirs lazim e ez li gile û gazindê xelkî bime berpirs. Yani nabîtin ez behana bo wan kêmasiyê rêvebirinê bigirim. Yani behana pêş wan kêmasiya ve ew ên me derheqî xelkî da girtî ez wa behana bêjim û xwe heq derbêxim. Rastî Ez ne digel hindê me. Genc, gencê xudan şiyan çîd, gencê xudan bawer, bawername çîd, gencê werzişvan çîd, gencê hizirvekirî çîd, gencê azad çîd, gencê yanî xudan bawername hemî hemî texûçîna çin. Nabîtin tu li me ya gencî bikê tu bêjê gencê me ew ê çîtin yan yan xwe li ser şûlî nagirît yan filan û yan filan û yan filan ev tişte nîne çunku ez gencekê niyasim. Ez ê du nimûna behs kem. Sada nimûneyê tey nahêne hejmartinê. Gencekî ez niyasim mamosta par çû. Êkiş werzişvanê berniyasê Duhokê ye. Ser astê herêmê Iraqê yanî çû û parê wî jî mal dev nadiye nadî Duhok û parê wî mal dev û li vêrê ma bêkar û pîte pê nehate dan kesekî werzişvan dest meçû. Meselen xêzaneka dî Bu ez ber hindê dibêjim da ku nimûnê nav de heye pizara da nimûnê te mamosta mamosta ez niyasim xêzan e. Her du her du mamosta bûn yanî zalam jî û xêzana jî mamosta bûn û 14 salê xidmê jî hebûn û sala 2012 şiqek bi xwe li vêrê tomar kir şiqek ev ê akincî bûnê sala 2012 heta 2017 çaverê bû ew ew xwe mawe dabû bû du sala Parê wî teqrîben nêzîkî du defter û tişteka çûne di wê şiqê de. Mûçê wî texîr bû, kirêdar bû, rabû çi kir? Û sê zaro jî hebûn, teksiya xwe firot, zêrêt xwe firotin û pare deng kirin, ev rûke yê li derve. Yanî ne her kesê çûye em bêjîne wala ew genc e, haşayê kêr ne berova jî genc gencê gencê herî taze wextê tu dibêjî genc kewate tiştekê tiştekê mifadar. Wextê tu dibêjî genc kewate tiştekê sûdmend e. Ev gence wext navê bû çi gence wekî Seyda gotî hêz hêza mirova hemî gava kîş cî daye jiyê gel ciyatê de. Eger te vê gorînê bike dê bi genca key. Eger te vê tu welatî pêş ve bey dê bi genca pêş ve bey. Eger te vê dahênanê bike dê bi genca key. Eger hemî buara bigire yanî naçê bîtin gencê me ev rû ke koç ketin ser ew der de ew derbiderî û ew zehmetî û ew sextiya rêkê dibînin û ew qehr û kovana û hemî tişta û ser hindê re tu bêy lûmeya gencê bike gencê me ji ber va hokarê ne cihê xwe de yanî ev e rastî ez cihê xwe de nabînim û ez ebed gel hindê nîme rastî gencê taze çît gencê têgehiştî çît renge êk sedê êk sedê ji wa genca bît ew ê wî gotî belkî hebîtin bes bar ke ez du genca ji wan ew hat niyasim êkê ji wana gencek bû çit kir li Dihokê seyare serî tajo li vî kolanê li kolana he babê rabî çendî tatê nehate ser çirêka Halê wî jî xweş bû. Firê kire ji derve. Baweriya te bêt salekê li wê rê neqetan careka dî zivirî ve. Kabrayekê dê ez niyasim kurê wî gelekê dest nexweş bû. Yanî çi eyş û hal bû mala xwe nehêlanî ew bû. Bêjim carekê du kete sicnê. Babê wî çi kir mesref lê kir du defter lê serif kirin. Firê kire Ewropa bawer bike salekê li wê rê neqetan careka dî zivirî ve. Yanî mirov ne nebêjîtin ew kesê çû mamosta kawe ew kes in yanî haşa kêr nayên yan kêr mala xwe nayên yan keysî qanûnî li ser yan ev tişte yanî ne ne cihê xwe de ne xaseten bo kesekê ku dibêjinê berpirs rastî. Dest xweş. Mamosta bijîn gencê me delîvên karî heye yanî kar nakin yan jî delîvên karî Nehatîne rexsandin li kertê taybet û wekû me em zanîn jî ku li kertê giştî damezrandin nîne. Yanî kar heye kar nakin yan jî delîvên karî bi dest nakevin neşin paşa rojekê bi xwe dabîn ke neşin yanî tiştekî an tiştekî dahatekî bi dest xwe ve bînin ku sobayê prosesa çine nav prosesa bijîn ya xêzanê de û heta dûmayê ke. Kak Emced, bi şêweyekî giştî heke em xwendina bazarê karî bikîn li Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê, em dê bînîn bazarê karî wate erz û teleb. Erz xistine rû pitir e ji daxwaziyê. Ev rûke derfet û delîvên karî dikêmin. Heke gencî heye îhtîmal e bi kêmtirîn pare ji dê şûl ket. Bes ji xêzanê derkevît. Bes pişêt bihayê enternêta xwe bikete ber kar da xwe. Piştî bûye derçûyê zankoyê peymangehê careka dî çavî li ber deyka wî bavê wî nebîtin 10,000 bikete destî da. Gencê me evroke xwe tavête hemî kara çinkî waqieke, ketwareke, aboriyê nexweş e, heger caran bi hemî şola jî razî nebîtin renge nûke dê pê razî bîtin. Heke bi hemî bihayê razî nebîtin nûke dê bi hemî bihayê jî razî bîtin. Lê nebûna derfet û delîvên karî êkî ji wa egera ye ku xelkek yan genc bi şêweyekî taybet qesta ji derve bikin. Ser astê kertê giştî ji 2014 were heta nûke Me leşkerekê derçûyên zanko peymangehê heye. Yanî 2014 damezrandin bi şêweyekî fermî hatiye rawestandin li Herêma Kurdistanê. 2014 heta 2020 ev e şeş sal. Şeş sal me 34 zankoyê li Herêma Kurdistanê heyn. Her zankoyek jî hezarehan derçûya tavête nav bazarê karî de. Erê ev e çend jimareka mezin ya derçûya kete nav bazarî de û teîn nebên yan damezrandin nebîtin. Li ser çi hikmetê dinyayê nîne wextê derçûyê zankoyê yan peymangehê xilas ke zankoyê teîn ke damezrînît. Bes pêdiviye û giring e û erk e li ser hemî hikmeta derfet û delîva karî bû bînîtin. Ev rûke li Herêma Kurdistanê derfet û delîvên karî li kerdê taybet jî me nînin. Ew derfet û delîvên kariyê kêm jî yê heyn. Mixabinî ve ez dê bêjim hindekê dî mifay jê werdigirin. Welatên dewrûbera Tirk jê werdigirin, Îran jê werdigirît, Rojavayê Kurdistanê jê werdigirît, bira Ereb jê werdigirin. Ew jî bo bo gencê me nemaye. Me yasayeke hey, yasawa berhênanê ya sala 2006 yasa jimare çar tenê be merema ya de peydakirina derfet û delîvên karî bo genca. Hikûmet deh sala xîk û baca û rûsûmatê di gomirkî ji kompaniyê nawergirî da cihêlê me bide teşûlî, ev rûke ew kompaniyê Tirkiye û Îranê yê xelkê xwe jî tînin li vêrê dene karî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek cara danpêdan bi wê yekê kiriye û li dîv data û pêzanîna ku rêja ya bêkariyê li Herêma Kurdistanê pitirî 20 sedê ye yan li dîv xiştê wezareta ya plandanana Iraqê nêzîkî 24 sedê ye. Hekê te 24 sedê bêkarî li herêmê hebît yan li parêzgeha Duhokê hebîtin ser çi esas dê derfet. derfetê de gencê Bengladişî û yê Efrîqî û yê Tirkî û yê Corcî û yê Îranî û yê Hindî û komeka dewletê dî bên li welatê te şol bike. Wextê tu te bêkarî hebîtin û komeka rêkxirawa hebîtin her çi nebîtin bila em çav li Tirka bikeyn ev rêkxirawê yê nîvdewletî demê damezrandinê dikin pişka şêrî bila bo gencê xwecihê deverê bîtin şnîka bo xelkekê dî bîtin yê yê hatî bûye aware û penaberê li nav axa me û bargiranî li ser aborê me û me bi xêr hatina we kirî. Bes nabîtin bi hemî tişta em zerar û ziyanê bikeyn divê tu dergehekî ji de xizmeta welatê xwe bikeyn. Ev e. Ya duê Tu sehkê yasayên diyê cuda cuda me heye. Yasa petrol û gazê yasa jimare 22 ya sala 2007ê kompaniyêt mezinêt nîvdewletiyê tên pitir mifayîş gaz û petrola me ya bin erdê Kurdistanê dikin û zêdebarî wê yekê jîngeha me têk den û bax û bîstanê cotyarê me jî têk den bes derfet û delîvên karî bo genca peyda nekiriye. Dehan protokol û girêbestên di navbera Wezareta Samanên Sirûştî wa kompanya de heye ku xelkê bidete karî yan bacê bidete hikûmetê lê bi tenê berhemî bi xwe diben û qazancî diben ne baca wa bi şêweyekê yê baş didene hikûmetê û ne derfet û delîvên karî jî bo genca peyda dikin. Lewa jî guneheka mezin e xeyratê di Kurdistanê ne têra 5 milyon mirova hene ku herêmeka biçîkî bi qebarê herêm hemî renge hindî parêzgeheka welatekî wekî Çînê nebîtin. Erê payker em jî milyareka mirova bûyn Da da plana me ya çawa bîtin yan da arêşêt me çend qebaret mezin bin. Ev rûkevêt pêdaçûnê bi xwe de dikeyn û baştirîn tişt ku em şên li xala lawaziya xwe bigerîn û çareyê bibînîn û paşeroja xwe girîntî bikeyn em danpêdanê bikeyn, îtirafê bikeyn ku me şaşiyê teyn. Hindî em danpêdanê nekeyn Ev şaşiyêt me bi taybet yêt aborî, bi taybet yêt nemana derfet û delîvên karî, bi taybet piştguhêxistina genca, bi taybet îhmalkirina kertê taybet, hawşêwey şêrpencê ye, her wekî destê mirovî digirît û tu veşêrî, tu çare nekey. Neka ke neveşêre, bîne derê derman bike, derzîkê lê de, dirist e ya tehl e, dirist e ya bi êş e, bes dê çare bîtin. Lê heker te veşart hêdî hêdî cesteyê hemiyê dê girîtin, metirsî dê kevte ser kiyanê Herêma Kurdistanê, dê kevte ser desthilatê, dê kevîte ser Pêgehê dikevîte ser nifşên dahatî û êdî paşî sal bo salê çareseriya wê dê bi zehmettir bîtin û em hemî dê pişkek bînin ji dana wê bacê û xelkekî dê dê sûdmend bîtin ji xeyratê me. Belê mamosta. Kak Senan wekî mamosta Kawîs jî gotî yanî genç hatiye îhmalkirin, hatiye piştguhavêtin. Yanî gencê me, gencê. Me yê Herêma Kurdistanê bi hêvî bûye, bi hêvî bûye ji paşerojê, bi hêvî bûye ji damezrandinê, bi hêvî bûye ji delîvakarî, bi hêvî bûye ji ku jiyaneka bêjin jiyaneka baş bi xwe dabîn ket, ji paşerojê bi hêvî bûye. Yanî ev boçî genç qesta derveyê welatî diket? Yanî hestê neteweyî yê gencan nûke çi reng e? Bi rastî hema ez dê ji xala dîmaye dest pê kem hesta netewî yanî em berê xwe bidenê mesela bergirîkirina her welatekê. Tu sehke leşkerê hemî cîhanê hemî welata rêja here zor di nav de hema lazim e genc bîtin. Mesela em nimûna şerê DAIŞ bînîn. Bara pitirê ew ê giyanê xwe bexit kirî kî bûn genc in. Vê gavê ev ê li satira da kî ne hemî genc in. Wextê tu bo muhîmê di gelekê di giring, wextê metirsî dikevite ser herêmê, tu giringiyekê tu dibînî li xeta emamî yanî pêşê genc yê berheve giyanê xwe bexit ketin bo vê axê û ev roke jî mixabin mixabin hesta netewî ya lawaz bûye. Bo çi lawaz bûye? Ez di careka dî wê peyvê bêjime nedadperwerî we. Nedadperwerî we diketin ku genc întîmaa wî nemînîdin, girêdana wî digel vê axê. Genc di naxê xwe de gencê kurd gelekê welatparêz e. Genc naxê xwe de di fitreya xwe de gelekî welatparêz e û gelekî zîrek e, gelekî bi cesaret e jî. Ez şêm bêjim eger eger displîneka taze bête kirin bo leşkerê bo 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 leşkerî displînek bêtin û hêzeka niştîmanî çêkin ez bawer im ser astê dinyayê hemiyê leşker wekî leşkerê Kurdan nabîtin. Çunku Kurd pêkhatê Kurd yanî takê Kurd naxê xwe de kesekê cesaret e û kesekê welatparêz e û yanî kesekê heş welatê xwe diketin, heş pêşveçûnê dike lê bedaxewe, bedaxewe nedadperwerî û mehsûbiyet û wastekariyê û damezrandina vî li vêre û yê henê bire wêre henê eve bilind kir û eve şevek û rojekê de bûye piledar û bûye parlamentar û ew gencê henê xwedanşiyan delîve nîne heta li kenalekê jî dengê xwe derbêxîtin delîve nîne bû Li Facebookê jî raya xwe yanî azadiya radevrirînê nebîtin yanî tu tu azadiyê bertest key tu nehêlî genç ya dilê xwe de derbêxîtin wextê genç axiv jî tu gencî tometbar kê wextê genç evrûkel kenalekê kenalê wekî peyam an kenalê her kenalekê bîtin ya dilê xwe derêxist sibeyê tu telefonekê tehdîdekê lê bike yan tu eve dizanî tu wel gencî dike ku tu dibêje gencê ev axe ya min e ne ya te tu mêvanî li vêrê. Têdigehî ev hukare yanî. Yanî mamosta yanî hin tiştêt hey, hin tiştêt hey ku tu gencî pê biazirîne û hin tiştêt hey tu gencî aj vekey, tu tu gencî welê bikey ku careka dî bibî tev gencê vê herêmê, bibî tev gencê welatparêz, bibî te ew genc pitir her kesekê û nûke jî pitir her kesekê hej vî welatî diket. Bes delîva hejêkirinê jî nehêle bo gencê me. Bawer bike delîva hejêkirinê nûke ez kesekê netewî bim îhtîmal e yanî Yanî hinde ewê dê de zeman bête kirin, hinde ewê dê de yanî wel me kirî we nakin tu tu kesekê gelekê dilsoz bî, we nakin tu kesekê gelekê yanî dê bêjî kurdînî û welatparêzî û dilsozî li ser navê hindek a tapo kirî û ew in hema xwedanê hemî tiştê. Ev tişte nabîtin. Wextê wextê ew gencê tête ser axê û babû bapîrê tu qurbanî dabin, zehmet dabît, dayika wî û kes û karê tu pêşmerge xwedan kiribin, Nanê xwe bi tanîra xwe bi karwanê xwe xelk şoreş xudan kirbît ev rûkem hemî xudanê xwe vî axê ne xudanê xwe vê xêr û xêratê ne xudanê vê destkeftî ne ew bi dest me ve hatî bes eger ev destkefte ev xêr û xêrate ev dihatiye çû rexekê û hindek hatine îhmalkirin û dadperwerî tê de nebîtin û genc xwe nebînît xudan li vêrê bêguman bêguman genc mecbûr bît yanî întîmaa wî ya welatparêziyê kêm bîtin. Kêm bît wek redfi'l ne kêm bîtin wekû wekû ku bêjît mesela ez li çiyayê Gore aciz im an ez li filan çiya nexê helsûkewtê rêvebera helsûkewtê sistemî aciz in ne li axa xwe îhtîmal e biçîte biçîte xweştirîn bajêr bajêrê mesela xweştirîn bajêrê Ewropa bes belkî bindareka Kurdistanê serê wî de bîtin belkî serrîbarekê Kurdistanê di xeyala wî de bîtin her aşiqê vê axê ye. Rûnketî belkî her têne xwarê bo vê axê bes bedaxe we bedaxe yanî ne edaletî yanî xirabiya rêvebirina sistemê ya welê kirî ku genc tu wisa dibînî mirov wisa hizir ket genc êdî hej vî welatî naket eve karesat e bi rastî. Belê belê dest xweş. Mamosta ka bêjin yanî hikûmetê yan desthilata me çi kiriye bo gencê? Yanî a eke pisyarê bi şêweyekê dî bikeyn yanî pêtiviyên jiyaneke azad û serdemane Bijîn amirazên pêşvebirinê, xwepêşvebirinê û dahênanê bo gencê me hatîne dabînkirin yan ne? Bi şêweyekî giştî eger em eva hey berawird bikin li ser gel wê eva dilê me de, derûnê me de yan xwesta me û heza me ekîd nexêr. Ewa li bîra me pitir e. Yanî diviyaba pitir hemî pêdawîstiyên jiyanê bo gencî hatibane peydakirin. Hemî ti ne bo gencî bi tenê bo xêzanê yanî îhtîmal heke tu sehkê bo nimûne demê gencek spîdê ji xew re dibîtin li çilê zivistanê û kareb nebîtin yan ava tazî bîtin neşê serê xwe bişotin neşê çavê xwe bişot cilkê neşê qemîsê xwe û tîketin eve şerekê derûniyê digel tê te kirin yanî eve tu behaneyekê yan paldanekê dewî gencî mafekî dê ku heker ji vî welatî bi revî jî yê heq bîtin. Wextê gencek bête di nav bazarî de kabray 20 sala ya xwandî û derçûyê kulîjê ye û kesekî zor zîrek e û yê pilên zanistiyên baş ê tînayn û pêyayê çûye bazarî û tu bînî kure berpirsek an kure bazirganek yan kabrayekê dî monîkayekê di ber re hat û çipkê di avê jî birine an nebirine an horênek bilê de ha bira cîran ha heval û tu bînî hemisteweyî û çi nîne û yê te eve ye bes bo wî çawa jiyan ya xweş e û çawa bo vîya zehmet e. Eve dê wî gencî han detin ku êdî cihê min li vêrê nema hema wila bo te bîtin û bi xatira te. Wextê ku tu bîr li hindê bike ku hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyan dabû pitir biketin yan avakirî hinde şiyan bûn vê li wêrê jî dan pêdanê bikeyn. Em hemî heş hikûmeta xwe dikeyn, heş axa xwe dikeyn, heş miletê xwe dikeyn, heş desthelata xwe dikeyn bes bi rastî şiyan dabû pitirê jî bikeyn. Li sala 2004 heta 2014 deh sal jî hikûmeta Herêma Kurdistanê Hawşêweyê hikmê yanî çerxên zêrînên yên desthilata Harûn Reşîdî bûn hindî parê tatîn, hindî serwet û samanê ketiye destê vê desthilatê. Şiyan xoşguzeraniyê û jêrxana aborî bi şêweyekî çêken baştir e şiya evro. Bes cihê daxê ye li wî wextî em mayne bi keyf û lehw û sihbet û hefle û aheng û yariyên agirî û konsêrt û û vîstavala ve. Em nehatîn me parê xwe mezaxtit Dirustkirina jêrxana aborî de di kargeh û fabrîka de, danana wêzgeh û şemendefira de, tunêl û nefeqa de, kêlgeh û zevî û projeyên çandinê di mezin de, sikir û bendava de ku ev rikeh êdî dergeh jî li me bêhne girtin yan hikûmeta Iraqê ne 300 milyara bi me firêket her çi ne firêketin em şên xwe bi xwe dan keyin yan bermîlê gazê ne ji 100 dolara bête 40 dolara heker hema gaz nemînî jî em şên jiyana xwe bi rê ve beyin. Ji ber hindê jî ez ê her tekîdê li wê kem. Ew rexna em dikeyin yan jî ew babetê em diazirîn bo yeke ku eva may. ji dest neçîtin û ev amayî şiyan daye çareseriyê bikeyn, tinê pêdaçûnekê bikeyn sîstemê xwe yê birêvebirina kargêrî de yan yê hikûmraniyê de. Çunkî destkeft û û jêrxana erdê Herêma Kurdistanê têra hindê heye, heker em xelkekî dî jî bi xêra me bi xwedan bîtin. Yanî welatekî wekî Tirkiya heke bi xêra Herêma Kurdistanê neba, her de ew Tirkiya bîtin eva Berî 2002 yê welatekî qerdar û deyndar û hêlên hejariyê lê heyîn û bêkarî lê heye û bihayê diravê wî ketî û deynê nîvdewletî li ser. Bes Herêma Kurdistanê pitir mifayê gihandiye welatekî wekî Tirkiya hindî gihandiye xwe. Hemî xwarin û vexwarin û cil û berg û rayê xistin û navmalî ihtimal ji welatê Tirkiya tên û hindek welatên dî. Vê jorê ve ka kumeka tişta hey. Tu şey bo min du tişta bînî berhemê navxweyî Herêma Kurdistanê bîn vê danpêdanê bikeyn em neşayne. Li mala xwe tu şê heftiyekê bi tenê xwarin û vexwarê di kurdî bixwî ku piştbestinê li ser berhemê yê biyanî nekey, em neşiyayne. Ev e bo kê zivirîtin bo şaşiya Wezareta Çandinê û Plandananê û Pîşesazî û Bazirganî û Parlemanê û Hikûmetê û heta dimayê. Lewa jî heker em wê berawirdiyê bikeyn ka tiştekê yê baş bo gencî hatiye kirin sadê sad wekî pêdivî ku rêgir bîne li çûna wî, bersiveka kurdî bij me tep mixabinî ve nexêr. Bele. Kak Senan du pisyar re dikem yek ji ber nebûna wextê. Genç beşdarî biryardanê ye çi biryara siyasî bêt yan jî biryana ser astê xêzanê û ser astê civakî û ser astê yanî heta takekesî jî. Yanî genç bijîn beşdarî biryarê ye yan ne. Digel hindê jî bo çi heta nûke hikûmet nehatiye ser xet, bo çi desthilat nehatiye ser xet Yanî ev diyardehe bijîn genç wekû samanekê neteweyî çi te ji derveyî welatî yanî bo çi heta nûke hikûmetê xwe li vî babetê giring nekiriye xwe dan. Yanî çi mifa û ziyan bo hene bo hikûmetê? Eger em ji mifayê tê bo hikûmetê reng e yanî eger hikûmet xwe bêdeng ke li ser koça genda vê vê genca vê diyar da berdewam yanî ku xêzan jî vegirtine eger xwe bêdeng kir diyar e ya sûdmend e ji vê koçê. Bes eger em behsa hindek sûdmendiya hikmetê bikin, renge bara pitirê ev gencê derdikevin, ew bin evêt dêjme te nerazî. Belkî serê hikmetê ji vê nerazîbûna va genca mirtah bît. Yan ev gence ne meseleyê evêt zanko xilas kirî û nehatîne damezrandin an ew ne evêt bêkar delîveka karî diyerin. Şîna bîte bargiranî ser milêt hikmetê ev ew jî çûn ew arîşe jî jê vebû. Yanî tu tu bê û heta heta dengdanê jî dengdanê jî belkî pişên yanî mirov nabêj belkî pişên şîna ew navê çûy navekê dî û kompaniya wekî Seyda Kerem kirî şîna gencê me li vêrê kar ket vê gavê kompaniyê te dê çil Bangladeş înî dê çil Georgia înî dê çil Tirka înî dê çil filan welatî înî dê erzantir înî tin û gencê me jî dê bê biher bî tu ji vê berê. û tu tu şey mesela tu bê bû çiwa sûdmend e hikmet yanî heger xwe bêdeng ket manayê ev tişte ye yanî sûdayê di vê çendê de ev xêr û bêrê di vî welatî de renge ew hizir ke mesela ew genc hizir ket bara mij ya di vê xêr û bêrê de îhtîmal e ew jî bû dê bû hikmetê mînît û û ew parça zeviyê ku ku ew kabrayê wekî min behs kirî hevalê min 14 sala xizmet heye belkî çavê wî xêzana wî lê bîtin parça zeviyek ka 200 mîtrî wergirî ew jî dê bû kesekê wa bît ew ê ku wa divêtin û tu behs ke yanî ew pişka ew pişka wa digot ew ku dê ku dê meselen xelk rastewxwe sûdmend bîtin ji behra neftê ew pişik jî dê her bi wa mînîtin û ziyanê wê gelek in. Bes eger em behs kin pîçekê behsê ji hindê jî bikin erê çûna genca sûdek tê de heye em dê behsê hindek sûdê wê jî kin meselen bi şiklekî yanî ez nabêjim te çûna genca bo me wekî mirinekê ye wekî ku însan destê xwe û pêt xwe ji dest detin genc dest û pêt vî welatî ne. Eger genc çûn kewate me dest û pêt xwe ji dest dan. Yanî genc di vî welatî de wekî çiya ne yanî vî vî welatî radigirin. Wextê wextê me ev gence dest de xisaretiyek a min de mezin e em neşên berawir bikin ger çi tişta. Ji vê yekê eger hinde sûdê yanî welew me nevê di va sûda bêjin bes çûna gencan jî hinde sûdê tê de. Ew gencê çîtin her çi nebî dê dê wêrê hest bi hebûna xwe ket. Her çi nebî dê wêrê wekî mirova jît. Her çi nebî dê li wêrê însanekî azad bît. Her û gelek gencêt me yê çûye wêrê ev ê salê nota çû salê 2000 ê vê gavê bûye xwedan bawernamêt bilind vê gavê li gelek biwara de şahadêt muhteref zankoyê tere pêşkeftî bi dest xwe veynane vê gavê gelekê ji xwe gelek zimana zanin keltûrê biyanî zanin û layenê aborî jî bi sedan hezara de dolarê wan tête sîka me de û şên harîkariya xêzanên xwe bikin heta şên harîkariyên xêzanên hejar bikin gelek rêxira û gelek kesê teyb yanî harîkariya ew parê ew ku firê dikene vêrê şên gelek şola bikin yanî faydê wê jî hey û ew şên wêrê jî meselen tiştekê dijî hey mesela ew gencî çû wêrê. Çêtin deh gencê dîl vêrê hişyar ketin bo çi bo dadperweriyê bo jiyanê bo mafê mirovî. Baweriya te bêt ev rûke jî gelek gencê di vî bajarî de hey di nivistîne ya şiwa hiz yanî wisa hizir dikin hema jiyan li hemî cîhanê bi vî şiklî ye û ev geleka taze ye û bi vî şiklî ve cîhan bi rê ve çîtin û jiyan bi rê ve çîtin yanî belkî ew gencê li wêrê û ew gencê tu wêrê jî şiyan gelek gencê di jî dîv xwe de bin. Baweriya te bêt ev e sûdê tu wêne. Yanî mirov mirov çê dibêjîtin Sûdê hikmetê jê tê de heye çimku xwe bêdeng ketin û gen jî ta radeyekê sûdmend e eger biçît. Her çende me pê nexweş e mamosta biçin çimku ew xisaretiyek e û dê ew xisaretî jî diyar bîtin bes vî şêwe mixabin. Bele zor spas kak Senan Ehmed çalakvan, zor spas mamosta Kawe Ebdulezîz mamostayê zankoyê û aborînas. Belê bînerê têja babetî hêşta gengeşa dixwast lê Demê me hind bû. Pêviya wê çendê ku peyama her du berêza geş dibît û hikûmet bihête ser xet û yanî awirekî li barê aborî û derûniyê hevwelatiyan bidet û bi taybetî jî texa genca bibêjîn êk ji ewlewiyatê di karê wan bît ku kar li ser texa gencan bihête kirin û ta em û hîn û careka dî bigehîne yek bi xatira we û Xwedê gel hewe.